Ji raya giştî re Eva Maria Weber hûnê bidin. Eva Maria û Ahmet Polat du rojnamevanên şoreşger in ku dengê şoreşa Rojava gihandine cîhanê û rûyê qirêj ê çeteyên bi belgeyan nîşan dane. Ew herî dawî di 18 Çileyê 2026 an de li Reqayê li ser wezîfeya xwe ya rojnamevaniyê bûn. Dema ku li taxa Seyfeldewlê ya Reqayê ji aliyê çeteyan ve hatibû dorpêçkirin, karîbûn xwe bigihînin saziya ciwanên şoreşger. Wan qeyd kir ku şaneyên razayî yên çeteyên cîhadîst ên HTŞ'ê li bajarê Reqayê çawa ketine tevgerê û êrîşên wan çi ne. Komeke koçberên Efrînî jî mîna wana xwe gihandine saziya ciwanên şoreşger û bi hev re li benda bêdawîbûyîna êrîşan man. Heman rojê eşîrên alîgerên çeteyan ên Reqayî êrîşî wê saziyê kirin. Heya saetên êvarî her kesî li saziyê li ber xwe da. Ehmed Polat vîdeoyên wan kêliyan girtibû û gihandibû qenalên televîzyonan. Piştî vê saetê tekelî qut bû û agahî ji Eva Maria û Ehmed Polat nehat girtin. Nêzî sê meh in em li wan digerin. Şahîdekî ku wê rojê li wir bû bi Eva Ehmed re û bi Ehmed re bû ji televîzyonê re axivî. Şahîdê bûyerê ragihand ku berpirsê hêzên ewlekariyê yên HTŞ'ê Muhemed Ebdulxenî bi eşîran re ketiye tekeliyan û peymaneke hatiye çêkirin. Li gorî vê peymanê kesên li wir maye wê bi awayekî ewle derbasî girtîgeha Eqtam bibin. Lê dema ku ew diçûn girtîgehê Eva û Ehmed ji aliyê hêzên HTŞ'ê ve li seyarekî din hatine siwarkirin. Nayê zanîn ku seyareya Eva û Ehmed lê hatine siwarkirin bi ku ve çûye. Kesê dawî yê ku Eva û Ehmed dîtine got ku di serê hêza ku ew teslîm girtine Muhemed Ebdulxenî hebû. Em nêzîkatiyên çeteyan bi taybetî li hemberî jinan dizanin. Wekî jinên komînîst ên şoreşger me ji bîr nekiriye. Wan tehemula cenazeyê jinan yên qehreman nedikir û ji belkonê avêtine xwarê. Me porê jinên şervanên kon wekî xenîmeta şer jê kiribûn ji bîr nekiriye. Me ji bîr nekiriye ku wan guhan jê dikirin û bi gotina li pembe binerin guhê jinê ye nîşanî hev didin. Me ji bîr nekiriye ku wan destdirêjî kirine. Jin bi hev re firotine û li bazaran pazar kirine. Me ji bîr nekiriye ku wan bêyî cudahiya ciwan û pîr her kes qetil kirine. Ji ber vê yekê berpirsê her zerarê ku bigihêje neynûkeke Eva Maria hikûmeta HTŞ'ê û Muhemed Ebdulxenî ye. Her tişt nîjanî berpirsarê hêzên ewlekariya hundirîn yê hikûmeta cîhadîst a HTŞ'ê Muhemed Ebdulxenî dide. Malbatên dîlgirtiyan bi mehan li kolanan hevjin, zarok û hevalên xwe digerin. Em şirîkê êşa wan in. Em li gel wan in. Em ji nêz ve şahîdê van şevên bêxew in ku bi fikar in gelo birçî ye, gelo îşkînce dibîne, derbas dibin. Em jî ji ewlehiya canê êva û hemû dîlgirtiyan bi fikar in. Em revandokan nas dikin. Em ji vir radigihînin Eva Maria û Ehmed Polat we girtiye. Hûn ê teslîm bikin. Heya ku eqûbeta dîlgirtiyan diyar bibe em ê tekoşîna xwe bidomînin. Em ê ji vir bang li saziyên navnetewî jî dikin. Heger mafên jinan û mafên mirovan ne tenê ji bo herêmeke cîhanî be, naxwe zextên li revandokan bikin ku Eva Maria û Ehmed Polat radest bikin. Li hemberî sûcên şer çavên xwe negirin. Rê li ber rojnamevanan negirin ku rastiyê bibînin û rastiyê ragihînin. Ew komên li bin fermandariya Colanî ku hûn wekî aliyekî siyasî li ser maseyê qebûl dikin û bi çekdarkirinê piştgirî didin, bila Eva Maria û Ehmed Polat berdin, cihê wan bêjin û wana radest bikin. Bila esîr werin berdan. Bela Eva Maria û Ehmed Polat werin berdan. Bela berpirsê hêzên ewlekariya yên HTŞ'ê Muhemed Ebdulxenî hesab bide. Jinên Komînîstên Şoreşger.